Anlatayım seni ya. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana gidiş ulo rast ke baş. Ulo zede ger bu. Ulo Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ji pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em gihane behsa siyaseta li hevhatinê û bazarî. Yanî muşrik siyasetekê bi pêxember re dikin ku li hev werin. Wê bazar napê re kin ku bikin ku Muhammed aleyhissalatu vesselam yanî ka gelo dev ji vê dawa xwe neqerê. Dev ji vê pêxembertiyê biqerê, dev ji dawa xwe biqerê, bes de bavêjê dînê bav û kalê ma. Wê bazar napê re kin behsa wê ye. Dema muşrikan dîtin ku vaya eziyet ne karek bi feyde ye. Yanî çiqa eziyet û îşkenceyê li wî û mislimana dikin ji dînê xwe nazîbin tu feyde nîna û bêhtir bi dînê xwe ve asê dibin. Êdî çi kirin? Dest bi rên xapandinê kirin. Gazî li hevhatin û bazariyê kirin û çend cure bazarî pêşkêşî Pêxember selafa Xwedê lê bê kirin. Çend texlîtê bazarê bi pêxember re kirin, raya wa wî bixapên haşayî pêxember, yanî goyê dibe em li hev warin, em li hev werin. Êdî bazara yekem. Di serî de Qureyşiyan qasidê xwe Utbe kurê Rebî şandin cem pêxember. Ev Utbeyê kurê Rebî ew jî yek ji muşrika bû, yek ji Qureyşiya bû, qasidê xwe şandine cem pêxember. Got bila herê kabê ma wî îqna nakê, bila dev ji vê dawê berdê. Utbe pê re rûnişt û jê re got ey birazî, tu di nav me de ji eşîretek bi şeref û ji nesebek pak î. Yanî neseba te jî, yanî sulala te, bav û kalê te paqij e, temîz in. Û tî bi eşîra te jî eşîreke bi şeref a. Çawa tu zanî Te bi dawa vî dînî gelê xwe ji hev veqetand. Yani tu jî zanî bi dawekirina vî dînê nû ve te miletê xwe te ji hev veqetand. Te wa kire neyar hev ji hev ra. Te kire du firqan. Tu wan şaş dihesibînî. Tu miletê xwe di riya xelet de dihesibênî. Vê cê guh bide min, ez ê çend tiştan pêşkêşî te bikim, divê tu hineka qebûl bikî. Ez ê tiştina teklîfî te bikim. Birazî! Ger niyeta te bi dawa vî dînî maldarî, maldartî bê yanî tu zengînî bê, em ê di nav xwe de, em ê di nav malê xwe de ji te re mal kom bikin heta tu ji me tevan dewlemendtir bibî, tu ji me hemûa zengîntir bibî. Ha ger niyeta te pê şeref yanî mertebeyeke civakî bê yanî di civakê de, di nav me de wilo merteba te, Meşhûr bibê tu bibê xwedî şeref di nav vê topluma me de wilo mertebeke rutbeke te çêbê tu vê dawê dikê em ê te bikine mezinê xwe. Yanî heger gaya te serokatî bê mezinatî bê heyra dev ji vê dawê berda hema va tu serokê me. Nêzin ez serokatiyê jî qebûl dikim divê tu bibe serokê me lê bi şertê serokatî ke gotî li ser dînê me bê. Lê serokatî ke ku wê li gorî dînê xwe wa bidê rêvebirin, wê ya wilo nadinê, wê qebûl nakin. Mesela damê te kine serok. Niha jî wilo ye. Di dewletê hemû dinyayê de li ser demokrasiyê û layîqliqê kengî yê kina serok û mezin bi şertê ku ji çerçeva layîqliqê û demokrasiyê dernekeve gava derket wî serokî qebûl nakin. Tamam bê mezin ha kine serok ya serok jî bê. Seydayê Bediuzzaman jî bê. Alimê çiqa İslamê mezin jî bin gava dibin seha layıqlıqê dibine serok. Ya gereke ji çizgiya wê dernekevin ya gava derketin êdî wê serokatî wa bavêjin çênabe yanî. Em ê te bikine mezinê xwe û bê xebera te em tu karî nakin. Yani tu îşekî bê xebera te em nakin. Lê ger niyeta te qiraltî û axatî bê em ê te bikin qiralê xwe. Nexêr, ger ev nexweşiyeke ku tu nikarî xwe jê biparêzî bê, yanî nexweşiyeke tu nikarî xwe jê muhafaza bikî, em ê te li hekîma bigerînin û malê xwe tevî di rêya te de xerc bikin, em ê tedawiya te de em ê mesref bikin heta tu sax bibî û ji nexweşiya xwe şîfa bibî. Yanî ew dê belkî wek dîn bûbê, cina lê dabê, ne li ser hişê xwe ye, dîn bû nizanê çi dibêjê, nexweşî gewil û tewbeyê de em ê te bigerênin hekîm û em ê ji kîsî xwe em ê te tedawî bikin. Mezin ev teklîf lê kirin. Piştî Utbe gotina xwe xilas kir, Pêxember silafa Xuda lê bê jê re got, De êdî tu li min bihesîne. Te ya xwe got, îca dora min e. Êdî tu li min bihesîne. Û çend ayet ji sûreta Fussilet xwendin û Utbe lê hesand. Sûretê Fussilet, ji serê sûretê Fussilet çend ayet xwendin û Utbe jî lê dihesîne. Ê Utbe ereb a, Quran jî bi erebî ya û erebê fesîh in. Quran jî bi erebî ya tam zimanê wa yê fesîh hatiya. Gava lê guhdarî kir, zehf lê tesîr hat û jê fehm kir ku dibêje çi xweşiya wê û şîraniya wê dît. Ma îdî ana wa ayeta wê mana wa ji me re bêjin. Erebiya wê naxwînê, mana wê kurdî em ê bêjin. Hamîm. Ev kitêb ji teref wî Xwedayê ku dilovan û bi merhemet e ve hatiye nazilkirin. Ev Quran, ev kitêb yanî Quran ji teref wî Xwedayê ku ji dilovan û bi merhemet ve ji teref wî ve hatiye nazilkirin. Ji wanên ku dizanin re mizgînvan û hişyarkar e, beşîren we nezîren. Ev Quran ji zanaya re, ji însanê aqilmend û zana re alîkî ve mizgînî ye, beşîr, û ji alîkî ve nezîr yanî hişyarvan, wa şiyar dike. Mislimana mizgîniyê dide wa bi cenetê û wayê dî jî kafira jî hişyar dike bi cehenemê. Bi zimanê erebî ya ayetê wê dirêj dirêj hatine şîrovekirin. Ayetê Quranê. Hatine wilo dirêj dirêj bi berfarehî hatine şîrovekirin yanî hatine manekirin. Lê belê cardin jî piraniya wan xwe jê dûr xistin û ew se' nakin yanî dengê Quranê nabine xwe. Ne got deng nayê wa, deng tê wa xwe li kerîtiyê didênin. Mesela carna em ê hal û di civatê de em ê bêjin, hal û niha civata siba îşekî min heye. Mesela çi îş heye? Hinek sewaxa xaniyê me heye. Ê sewaxcî jî na me dihene. Ya welanek sewaxa me hebû me kirbana. Yan jî siba paleya me heye. Welay siba hinek paleya min heye lê wela kes xuya nake. Kes nîne zema jî. Kesek guh nade. Yanî deng çûma. Sebeb gava ku nebêjin. Erê min nebihîstiya. Te dît wê meseleke dî avêje meydanê. Bihîst nego nebihîst. Lê bi bihîstkirina qebûlkirê nebihîst. Pere nij min re lazim siba zê erebeke xwe bikirim ya wela min ê erebeke xwe kirîbane lê hinek perê min kêm in. Perê Mihemed hene. Ez heme cemî. Deng ji xwe nayênê. Temam. Yanî deng çû wê de nego deng neçû wê de. Haydê xwe teal bê wê Quranê se' nakin yanî nego se' nakin. Pêxember aleyhissalatu vesselam diçê ji hemû re dibêjê lê belê deng nabine xwe li hesabê wan nayê. Û dibêjin ey Muhammed dilê me ji van tiştê ku tu me dawetî wan dikî re girtiya. Ji wan re dilê me girtiya. Guhê me ji wan re giran e, di neqeba me û te de perde heye. Tamam dilê me yanî fêm nake û çavê me girtiye û guhê me giran in, neqeba me û te de perde heye. Tişta te bivê bika em ê jî bikin. Yanî tu çi bixwazî tu weke xwe bike em jî em ê weke xwe bikin. Bêje ya Muhammed, bêguman ez jî mîna we însanek im. Yanî ez jî û hûn em yek in. Yanî em jî ez jî weke we însanek im. Ferqa min û we ev e. Ji min re wehî tê. Ha ji min re wehî tê ji we re wehî nayê. Naxwe got ne ji vê wehî bê ez û hûn em weke hev in. Ez jî însan im. Hûn jî ji Adem û Hewa ne. Hûn jî ji bav û dêkê çêbûne. Ez jî ji bav û dêkê çêbûme. Bêguman Xwedayê we yek e. Zanibin ku Rebbê we Xwedayê we yekî bi tenê ye. A tiştê ku li zehmetiya we çi û zora we çi we ev yek e. Wa digot gelek şirîk, gelek Xweda hene. Nefsa xwe ji xwe re dikirine Xweda. Serok û mezinê xwe ji xwe re dikirine Xweda. Êdî xwe Teala dibê na dibê ez tenê Rebbê we me. Êdî xwe bi balê ve rast bikin û jê efûkirina gunê xwe bixwazin. Yanî xwe bi bal wî Xwedayî ve bi îstîqameta dînê wî ve xwe rast bikin û efwa gunê xwe jê bixwazin bêjin ve ya Rebbî me xeta kir bi wara te em tobe dikin em efwa xwe dixwazin. Wey ji muşrikan re nebê, wey ji muşrika re bê, yanî cehennem û ezab ji wa re bê. Ewên îdî muşrik kîjan in wê hinek nîşanê wa bêjê. Ewên ku zikata xwe nadin û yên ku axiretê jî înkar dikin ew in. Mesela zekatê nadin û axiretê jî înkar dikin. Ewên ku bawerî bi Xwedê. Anîn û karê qenc kirin, bêguman ji wan re ecreke bê qutbûn heye. Meze behsa muşrika kir, îdî hate behsa bawermenda. Ewên ku bawerî bi Xwedê anîn, meze bawerî anîne, lê bi baweriyê tenê îş safî nabe û karê qenc kirin. Tamam bawerî heye, bi baweriyê re jî gereke karê qenc bikin, yanî emelê salih, tiştê ku Xwedê pêxember jê hiz dikin. Ha bêguman ji wan re ecreke bê qutbûn heye. Sûretê Fussîlat ayeta yekê heta ayeta niha. Ew ucreta bê qutbûn got çi ya? Got riza Xuda ya û cenneta. Hê dewama. Heka ewan xwe jê dûr kirin, yanî vaye Muhammed te ji wan re got û xwe ji vê Quranê re dûr kirin, tu bêja vaye min hûn ji ezabekî mîna berqên ku li qewmê Ad û Semûd ketibûn xeberdar kirin. Vayê mo xeberdar kir weke wa berqê wan wî ezabê ku bi ser qewmê Ad û bi ser qewmê Semûd de hatî bê çilo berqê û ezab bi ser wan de hat. Min we ji ezabekî wilo şiyar kir. Yanî ezabekî wilo bi ser we de jî yê. Da û nebê negot. Vayê me got. Îdî we'dê ku erebiya vê werê xwendin, îdî fesaheta wê, ew belaxeta wê, ew zewqa wê îdî tiştekî din ê yanî. Îdî Utbe jî ji bo ku ereba jê fam kir, lihevhatina wê, wezna wê, belaxeta wê, fesaheta wê, maaniyê wê kûr yanî zaf tê de tesîr kirin. Uqbe fêm kir ku ev ştegalî ne ştegalîya însanekî ye. Însanek nikare ştegalî ke wilo bêje. Yanî got bê dengbêjiya şiîr, tê van ê ku şiira çêdikin, şiîra çêdikin. Ya û tu bê şiir e, ev ne şiir e. Tu bê ev sihr e ne sihr e. Tu bê ev ştegalîya însan e ne ya însan e. Fêm kir ku ştegalîya Rebbê alemê ye. Lê belê dîsa ji înada xwe nehate xwarê. Dûvre pêxember jê re got, Vaye te jî li min hesand, êdî tu bi kêfa xwe yî. Yanî pêxember çi jê re got, tu tiştekî jê nexwend. Ji masaja Xwedê pê ve jê re nexwend. Neh ayetê Quranê, deh ayetê Quranê jê re xwendin û xilas. Tiştekî dî neke. Utbe bê ku bersiva wî bidê, rabû û vegeriya bal mezinê Qureyşiyan û di nav wan de rûnişt. Cewaba pêxember neda, ma karê cewabê bidê? Ma wilo şaş ma. Jê re gotin te çi kir ya Utbe? Utbe ji wan re got, Min peyvine wisa bihîstin ku tu cara min mîna wan peyvan nebihîstibû. Di heyata xwe de miştexalî weke ştexaliyê ji viya min nebihîstibûn. Miştexalîne wilo jê bihîstibûn, di heyata xwe de miştexaliyê wilo nebihîstibûn. Wellahî ew ne peyvê şairan in, şairan bûn, yanî şair ê ku şiîra çêdikin û ne jî tilsîmên sehîrbazan bûn. Tilsîm tê sehîrbaz di ber xwe de tiştine dibêjin. Ne ştexaliyê sehînbaza bûn û ne jî himhimên kahina bûn. Tê vanê ku falat vekin di ber xwe de him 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 him. Wilo hinhinekê dikin, hûn nizanî çi dibêjin, wilo xelkê dixapênin. Yaw ne hinhinê kahina bûn, ne tilsimê sehîrbaza bûn, ne ştexaliyê şaira bûn. Gelî Qureyşiyan, ev Utbe wê şîretekê li wan kir. Gelî Qureyşiyan, guhê xwe bidine min, dev ji wî zilamî berdin û jê biqerihin. Wellahî wê gotinên wî di pêşerojê de deng bidine cîhanê. Di pêşerojê de, di îstiqbal de wê deng bidin dinyayê. Heger ji bil we, yanî ji xeynî we, hineka ji ereban ew kuştin, ji xwe wî çaxî hûn ê jê xelas bibin. Ma derdê we jî ne ew e, tamam. Heger ê we hûn bi xwe neyartî pê re nekin, eleqa xwe pê neynin. Heger ji xeynî we hineke dî wê kuştin ji xwe, hûn ji xwe re jê xelas bûn. Nexêr, heger ew muzaffer bibe, Yanî ew êdî bi ser bikeve, ji xwe seltenet û izzeta wî ji we re jî seltenet û izzet e. Ji xwe ji bo ku wî ji we ye, ji bo ku wî ji qebîla we ye. Ê gava bi ser ket, ê ji xwe weke serokekî ji nava we rabû. Dîsa şerefa we ye. Qureyşiyan jê re gotin, Wellahî Muhammed sihir li te kiriye. Got Muhammed tu jî xapandiye. Utbe got, Dîtina min di derheqê wî de ev e. Dîtina min ev e, yanî weke ku fikrê min, dîtina min, gorişa min ev e. Û şîreta min we ev e, êdî hûn keyfa xwe ne. Ê min bi xwe min halê jê fêm kir. Erê, êdî hûn esir bûne. Bazara duyem û bazara sêyem. Em vê jî bixwînin, bila bazar xilas bibin. Bazara diduwa û bazara siya. Piştî Qureyşiya dîtin ku Utbe ji bal Muhammed destevala hatiye û tu tişt nekiriye, rabûn cara duyem Welîdê kurê Muxîre û Asê kurê Waîl ji pêşîvanê Qureyşiyan û çendek dîtir şandin balê vê carê dî duwe dî şandin. Welîdê kurê Muxîre û Asê kurê Waîl û çendeke dî. Pê re rûniştin û gotin, Ya Muhammed! Tu bes di eleyhiyê pût û îlahê me û urf û adetê me de bipeyivî, te çiqas mal divê em ê bidine te. Heta tu ji me teva maldartir bibî û çi qîza xweşik û spehî, bedew, hebê, em ê bi te re bizewicînin. Em ê bi te re zewicin, heke derdê te ev e. Lê belê wezîfa pêxember diyarkirina dîn û gotina heqiyê ye. Wezîfa pêxember ne serokatî kê mal û milk û keça ji xwe re li bidê hev. Wezîfa wî heqiyê, dînê Xwedê ji xelkê re bêjê. Ne mimkun e bi mal û zîneta dinyayê werê xapandin. Ew tev red kirin. Temam. Ebû bazara dua. Piştî dîtin ev jî qebûl nekir û ji dawa xwe qevzekî jî şûnde nayê, jê re gotin, Tu rojekê ji pûtê me re îbadet bike û em ê jî rojekê ji Xwedayê te re îbadet bikin. Rojekê tu ji Xwedayê me re îbadet bike, rojekê em ê ji pûtê me re. Tu rojekê îbadet bike, rojekê em ê ji te re îbadet bikin. Pêxember vê carê bi şiddet ew red kirin û di derheqa vê bazarê de ev sûreta nazil bû, Sûretê Bismillahirrahmanirrahîm, Qul ya eyyuhel kafirûne, Bêje ey kafirno! Ez ji wayên ji wayên hûn perestin û îbadet Nakin. Ez ji wayên ku hûn diperêsin re îbadet nakim. Ya min û we belkî ne weke bê. Yanî ê ku ji wa re îbadet dikin ez ji wa re îbadet nakim û hûn jî ji wî yê ku ez diperêsim re yanî ê ku ez jê re îbadet dikim ku Allah e hûn jî îbadet nakin. Û ez ji wayên hûn diperêsin re ne îbadetkar im, yanî di îstiqbal de jî ez îbadet nakim û hûn jî ji wî yê ku ez diperêsim re, yanî yê ku ez îbadetê wî dikim ne îbadetkar in. Dînê we ji we re û dînê min ji min re. Lekum dînukum welîye dîn. Hûn li ser dînê xwe, li ser dînê we. Ez ser dînê xwe, hûn ser dînê xwe. Yanî ku em ê bi vî şekilî em ê pêxember xapênin lê Xwe Teala cewaba wan da ku tê hal ji wan re bêje. Pêxember ji wan re got, Mîna ku hûn difikirin ez ne wisa me. Yanî derdê min ne mal û milk û serweta mezinatî û qiraltî ya. Armanca min bi vî dînî ne xwestina mal û qîzê we ne û ne mezinatî ya û ne jî qiraltî ya. Çavê min ne li tiştekî ji van e. Ez qasid û resûlê Xuda ma. Ji min re kitêb şiyandiye û ez ji we re kirime mizgînvan û hişyarvan. Bê çilo navê Quranê navekî Quranê Beşîr û Nezîr a, navekî pêxemberê me jî Beşîr û Nezîr e. Beşîr yanî mizgîniyê didê jalîkî va û Nezîr hişyariyê didê jalîkî va. Ez vê wezîfê dikim. Ez teblîga. Name û fermanê Xwedê ji we re dikim. Name yanî mektûb û fermanê Xwedê yanî emrê Xwedê ji we re teblîx dikim û nesîheta qenciyê li we dikim. Ger hûn ji min qebûl bikin ev di dinya û di axiretê de şansê we yê baş e. Ger hûn red bikin ez ê heta ku Xwedê Celle Celaluhu di neqeba min û we de hukmê xwe ferman bike ez ê sebr bikim. Ka Xwedê di neqebera min û we de wê çi hukm bike? Ez ê sebr bikim, wezîfa min ev e. Mesela pêxember û qiral ê ku dawa qiraltiyê dikin bi çi jev têne veqetandin? Heger ev teklîfê henê qebûl kirin ê mal û milk û serokatiyê naxwe zanibe ku dawa wî qiraltî ye ne ew ka. Dinyayî got, mesela dinyayî ye. Lê gava qebûl nekir dizanibe ku dawa wî ne ew ka, dawa wî rastiyê ya Xwedê ye. Ma Ew milûkê navê wê çi bû? Belqîs. Mezinê ku dirê bû? Belqîs Seyda. Erê. A dewra Hezretî Sileyman. A zemanê Hezretî Sileyman de bû. Melikê ku dirê bû ya kîjan? Min sebe'in bînebe'in. Melikê Sebayê bû. Seba welatek bû. Mezina wa pîrek bû û îbadet ji rojê re dikirin, ne ji Xuda re dikirin. Ev hudhud teyrekî ew jî teyrik a, tê me got teyrik û ew hemû di bin destê Hezretî Silêman de xwe Teala emir yanî hemû di bin destê wî de musexer kiribûn. Bê wî nikarîn tiştekî bikin. Ba jî, cin jî, şeytan di bin destê wî de bûn. Rojekê ev hudhud xuya nake. Hezretî Suleyman dibê ka çavê min bi hudhud nakeve ev wî xwe daye alîkî. Hud ez ê ezab bidimê de, ez ê wî bikuşim yan ez ê cezayekî bidimê de çima xuya nake, çima bê izna min xwe daye alîkî. Hudhud tê. Dibê ey pêxemberê Xwedê ez bi ser welatekî vebûm. Mezina wa pîrek bû û îbadet ne ji Xuda re dikirin, ne ji Allah re dikirin, îbadet ji roj û hîvê re dikirin. Ne ji yê ku heyv û roj xuliqandiye re dikirin, ji heyv û rojê re dikirin. Ê Hezretî Silêman got, Kamê te ceribên ka tu rast dibêjî yan tu ne rast dibêjî? Rabû Hezretî Silêman mektûbek nivîsa, got, Bismillahirrahmanirrahîm, innehu min Silêman we innehu innehu min Silêman we innehu Bismillahirrahmanirrahîm. Ev mektûba hinê Ji Silêman hatiye û bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm wî dî tê de dibêje were teslîm bibe yan na ez ê te re herbê bikim, tê ji Rebbê alemê re tê îmanê bêne, ji melûkê wê re, ji Belqîsê re dibêje. Ev Belqîs jî wextê ku ev teyr hudhud mektûbê têne tavêje ser textê wê, Gava dixwênê, dibê hal û mesela va mektûbeke hal û ji min re hatiye, ji giregirê dora xwe wezîrê xwe re dibêje, dibê mektûbeke hal û ji min re hatiye kam çi bikin, hûn dibê çi wa dişêwirê. Ew jî dibêjin, ya ew dibê ma ji me xurtir kî heye, dibê em ê herin, ew kî ye ku meydanê ji me re dixwênê, tehdîda ji me re dike, em ê çin qira wî bên, em ê pê re herbê bikin. Belqîse dibê na. Dibê ka em ê wî ceribênin. Dibê em ê hediyene zehf jê re bibin. Yanî karwanekî zêde zêde û êdî malê qîmetlî dibe em ê jê re bişênin. De heger qebûl kir evan hediyaya em ê zanibin ku na xwe ne pêxember e, ew jî qiralekî weke me ye dixwaze ku em jî bikevine bin selteneta wî de. Hingî na xwe qiral e ê em ê jê re qebûl nekin, em ê pê re herbê bikin. Bê kê ji me zorakê be. Û heger qebûl nekir Na xwe zanibin ku pêxember e, ê wela em nikarin bi pêxember re em nikarin mucadelê bikin, yanî ew ê zora me îleh wê bê. Na wezîrê waye ne losê da? E, Belqîs dibêje. Û çika waye? Belqîs ewil wezîran got na, got em ê çi pê re herbê kin. Kralîça waye. Kralîça waye. A, êdî Belqîsê got na, got ka me wî cerbênin. Ê wê çilo fêm bikin, testa wî bikin, wî cerbênin ka bi rastî pêxember e an dawa qiraltiyê dike, ne pêxember e ser navê bi vira pêxembertiyê haşa dike. Got em ê bi va hediya me wî ceribên. Haka hediya qebûl kirin, naxwe ew jî milûkeke dawa zengîniyê û siltanetê dike, em ê fêm bikin ku ew jî siltan e, naxwe em ê pê re herbê bikin. Haka na, pêxember e, naxwe ji teslîmiyetê pê ve nîne. Êdî Hezretî Silêman wextê ku va hediya têne ber wî, wa hediya dişênê, dibê tiştê ku Xwedê daye min çêtir e ji vî. Vî mal û milkê ku waniyê ber lingê min. Xwe Teala pêxembertî daye min. Xwe Teala îmkanatê dunyewî jî tiştê ku kirine ber bin destê min da, çêtir e ji vêya we. Êdî textekî vê Belqîsê heye weke sarayekê ye. Textekî weke qesrekê ye. Textekî mezin e yanî. Textekî ecêb e. Ne weke textekî ha vê odê, ne weke vê mizgeftê jî, weke sarayekî bî dibê çiqasî mezin e. Hezretî Silêman dibê ma hê ku Belqîs nehatiye teslîm nebûwa kî yê wî textê wî ênê ji min re? Kî yê textê wê ênê ji min re? Yekî efrîtekî cina dibêje, tê cin jî di bin emrê wî de bûn. Dibê hê ku tu ji cihê xwe nerabûyî, hê tu ji meqamê xwe ranebûya, ez ê wî textî li ber te hazir kim. Hezretî Silêman bêna wela dereng e. Zûtir e dixwaze. Ew ê ku ilmekî êdî kitêbê ji cem alî Xwedê bi Xwe Teala ilmek dabû wê de, Dibe ya nebiyê Xwedê hê te çavê xwe ne niqirandî bia zê li ber te hazir kim. Niqirandina çavan. Hat mêzênî got va text li berê hazir e. Bi qudreta Xwedê ew text yanî bi ilmekî ku Xwedê daye de êdî bê bi çi ilme bi wasîta wê ilmî ew text ji mesafeka dûr û textekî weke qesrekê weke sarayekê ye û li ber Hezretî Silêman hazir bû. Ê got de ka Îdî hinekî guhertina tê de çêkin, bê ma wê textê xwe nas ke yan na. Hinekî pê bilîzin. Wisa berê wî vir ve bê, îdî berê wî bidine vir. Yanî pîlan û projenê wî biguherênin ka bê ma wê nas ke an na. Wextê ku îdî Belqîsê we hatin, yanî ku wê werin teslîm bibin, îdî Hezretî Suleyman îdî jê re sarayeke ji cama şefaf çêkiribû. Yanî deqena bêjê sinetê te ev e, te text ji xwe re çêkiriye. Vaya teknolojiya min, sinetê min, îmkanata ku Xwedê daye min ji a te pêşdetir û meztir a. Sarayeke ji camê çêkiribû, şefaf, wilo weke camê. Gava Belqîsê hat. Hazreti Süleyman got de kerem ke derbas ba. Wê got qey ava hingî wilo şefaf bû. Got qey ez dime nava avê. De nigê xwe hildan got qey ava û qebza xwe avêt mêzan ne ava. Wilo cama wilo şefaf çêkiriye bê îdî çi îmkanatî. Got wela got ez teslîm bûm ji Rebbê Süleyman re. Ez bi Süleyman re teslîm bûm ji Allahê Rebbê alemê re. Û misliman bûm. Îdî jê pirsî Hezretî Süleyman got ma textê te jî îhalo bû. Ez ê nego ma ev e yan ne ev e. Gumayê te jî halo bû. Yaw lê di mêzênê yanî weke wî ye. Ê got bê ew e êdî bi serê wî nakeve êdî çilo êdî ji wê derê beriya wî hatiye kê anî. Belê. Ev telefona kê ye lê dê. Ma royê sê de pira xwe da bikin. Tamam de tişt nebe. Em ê peyra em ê ew bikin. Got wela ew jî weke wî ye. Got ne ew e got weke wî ye. Fêm kir peyre got ew e. Ji vê hewadîsa got Xwe Teala mesela Suleyman pêxember û wa ji me re dibêjê di vir de jî hikmeteke îlahî heye got di zeman de di pêş de wê neqliyata cisima jî çêbibe cisim madde neqil bibe. Bi çawa niha ev telefon dengê me û şeklê me neqil dike bi weşana zindî. Meze deng diçe, şekil jî diçe lê ka ha vê kîtabê bila ev kîtab ji vir herê dereke dî. Ev galon ji vir herê dereke dî. Ev erebe ji vir bi dest xwe re wilo neqliyat, madde neqlî hê çênebûwa. Lê însan li ser vê bixebitin karinê wê jî çêkin. Lewra Quran îşaretê vê dike. Dibê mucîze ku hatine ji pêxembera re gelek jê yani belkî hemû jî dibê yê ên li ser wê dinê hê jî însan wan nimeta şikur nake. Tişta ku Quran behs bike îlla ew ê dinyayê de çêbî dî însan li ser ji xwe re li ser bixebitin wê çêbî. Îdî gelî temaşevana dersa me ya îro li vê dê qediya û ev dengê telefonê ku dihat jî ev ne telefona min e ez muzîkê wilo nabêjime serê bila heya we jê hebê. Ez ya hevalekî me ya temaşevan guhdarî dike daw nebe wela weşana wî ye zindî vekiriye naxwe telefona wî ya ez van şerqî wila nabêjime serê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Wellahî Rabbî û Rabbê alemîn. Tişta.